لباشوری شامê artêşa azad bargehên şebîheyên rejîmê yên ku li taxa eltedamên bicihbûne topbaran kir û di encamê de 15 leşkerên rejîmê ku di nav wan de efserek hatin kuştin. Li aliyekî din li taxên Cober wel Qabûn û di dema topbarana firokeyên rejîmê de pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de qewmîn û di encama van pevçûnan de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û gelek ji wan birîndar ketin. Hevdem li gundewarê Şamê li navçeya Qelemon ketîbeyên artêşa azad ragîhandin ku wan hejmarek girên stratîjî li ser sînorê Libnanê kontrol kirin. Ji aliyê xwe ve Cebha al-Nusra da diyar kirin ku li bajarokê Esalilwerd hêzên wê di xalên leşkerên rejîmê wêran kirin û di encamê de 15 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li aliyekî din hîn jêderê meydanî dane zanîn ku artêşa Libnanî kampên penaberên Sûrî yên ku li derdora bajarokê Esalilwerd bicihbûne topbaran kirin û hate diyarkirin ku hejmarek ji penaberên wan kampan jiyana xwe ji dest dan. Li gundewarê Idlibê heman jêderan dane diyarkirin ku hêzên artêşa El-Fetih xalên leşkerên rejîmê yên ku li kampa El-Qermîd bicihbûne bi mûşekan topbaran kir. Her wisa li Eniya El-Mestûmê hêzên Cebha al-Nusra bîngeheke topên kornêt a rejîmê bi mûşekeke germahî armanc kirin û ew bi tevahî wêran kirin. Li aliyekî din li derdora bajarokên Nehleya û Kefernecid pevçûnên tund di navbera hêzên İslamî û leşkerên rejîmê de qewmîn û hate diyarkirin ku gelek ziyanên maddî û canî gihane leşkerên rejîmê. Li Bakurê gundewarê Laziqiyê ketîbeyên artêşa azad xalên hêzên rejîmê yên li avahiya çelûpêncan û navçeya dibistanên Elfirulq bi mûşekên taw armanc kirin û di encamê de gelek ji leşker û şebîheyên rejîmê hatin kuştin. Her wisa hîn çalakvanan ragîhandin ku li derdora darîstanên Elfirulq şer di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de rûda û hate zanîn ku hejmarek ji mekanîzmên rejîmê yên leşkerî hatin teqandin û gelek ziyanên maddî li wan deveran çêbûn. Li parêzgeha Quneydreyê li bajarê Elbeas artêşa yekemîn a ku bi ser artêşa azad ve avahiyeke hêzên rejîmê wêran kirin û di encamê de hemû leşkerên tê de hatin kuştin. Di heman demê de li bajarokê Esemadaniyê artêşa azad bargehên hêzên rejîmê yên ku li wir bicihbûne bi mûşekan û çekên giran armanc kir û hate diyarkirin ku gelek ziyanên maddî û canî gihane leşkerên rejîmê.